Rojeka pirî zerer û ziyan bûye ji bo sînorê qeza Amêdiyê. Her ji demjimêr çarî spêdê firokeyên Tirkiye bordûmana sînorên qeza navbirî kirîne. Destpêk jî li gundê Ewrek bûye ku nêzîkî sê roketan û pitir ji 100 topan li derdorê gundê navbirî dayne. Û di wê bordûmanê de jî wekû hewlatiyên ewî gundî bû ên artî dayne diyar kirin. Firokeyeka supayê Tirkiye ji corê Kobrayê ketiye di nav axa Tirkiye de. Li nêzîkî demjimêr 12 nîvro jî firokeyên Tirkiye bordûmana gundên Ridinê û Sarkê li quntara Çiyayê Gareyê û Geliyê Sergelê li quntara Çiyayê Metînan kirîne. Hewlatiyên gundê Sergelê jî dibêjin, ji ber van bordûmanên berdewam metirsî li ser herifîna bendava wan li Deriyê Gelî heye. Çar cara bordûman kir. Nêzîkî gundê Sergelê ne beyna wê û firoka teqrîben du kîlometre. Yanî metirsiyeka ya yekcar zor ser gundê Sergelê ye hey. Xas bendaveka li Derê Geliyê Sergelî ev e çend car hate hejandin. Layê bordûmana firokê Tirkiye ve. Yanî rastî nekire roja ku du, sê û çar hema mamsta min re têt. Yaxte têtin yanî lazim e gundê Sergelî, geliyê Sergelî lazim e hev kefte ber. Ev bordûman e. Bo ev kê wesat qewî ne yanî hema wextê bordûmanê dikin dibêjî hema hijaneke mezin e. Vija mesela ne şert e mesela bin da peqîtin, bin da av derkevîtin, rexê tu derkevîtin. Yanî metirsiya wê geleka zor e. Berî du sala hikûmeta herêmê ew bendav ji bo avdana rez û baxên gundê navbirî dirust kiribû. Lê di niha de wekû ew dibêjin, ji ber hêza bordûman û nêzîkiya wê ji evî bendavî, av li hin rexên wê derdikevît. Hosa biçîtin yanî rojane teyare bêne ser gundî ez bawer im yanî dê gundî berdin. Vica bijlî wê çendî meselan biçîk, jin, zarok yanî gelek tirsin. Xaniyê me hemiyê derzîn peqîn. Ya ji wê xira giringtir ew e ku Sedame berî du sal bû me ya çêkirî hikûmeta Herêma Kurdistanê yanî metirsiyeka mezin hat ser. Gundê Ore dikevîte devera Berwarîbala li sînorê nahya Kanî Masê ya ser bi qeza Amêdiyê. Gundên Ridinê û Sarkê û Sergelê jî dikevine layê rojhelata qeza navbirî û tenê çend kîlometra Ji senterê qezayê dûr in. Her ji demjimêr çarê spêdê ta ku nêzîkî duyê piştî nîvro firokên cengî yên Tirkiya berdewam sînorê qeza Amêdiyê bordûman kirîne. Yek ji wan deverên hatîne bordûman kirin ev geliyê li piştmû bûye ku geliyê Sergelê ye. Niyet Wîremariyê NRT, geliyê Sergelê li sînorê qeza Amêdiyê.